cara seretayî tawarê ku lêdana Beşdariya du xula kurdî vê havînê zimanê îngilîzî û palpiştiya komelatiyê hîwadarim ev xule dubare bîte me. Ez ê jîn hêvîdarim qutabiya xula peristariyê firyaguzarî seretay rastî xuleka zora baş bî hêvîdarim ku ve xula ziyatir û ziyatir bêne berdewam bin bo me êkcar sûdekî zorê hey li derzî li derzîdanan kanûledanan sirom fehsa sûkeriyê şekirê zixtê xir em şênûke li mal encam bidin. Min qutabî Evrîn Îhsan li qutabxaneyê Şehîd Emîr im. Xuleka zor a baş bû. Min zor sûd lê dîtin. Êk hebû ku ez bituanim şermê nekem û baxivim. Spaseka germ li Kak Reşîdî dikeyn rastî me mefakî zor li wê dewrê dît û hêvîdarên ev darane yê dike li wextê havînê dubare bîteve. Rastî me mefakî zor li wê dewrê dît. Bo nimûne li mar me dêşîn eger xwe nexwaste haletek bête pêş me pêş ew ê bigeyîne xestî me tuanî çareser bikey. Îca bo nimûne haletê şikan e, gerşke ye, haletê sotin e, kanledanan e. Me dê tuan li mar wê ev tiştane çareser bikin pişê wê bigeyîne xestê. Îca her tişteke bi si dayik û bavê me tê tin, bi si dapîr û bapîrê me tê tin, bi si xalê me tê tin. Ev dewre tiştekî zor baş bû rastî me mifayekî zor baş dît û dest xweşan dikin.